Belê temaşevanên hêja civînek gelek giring ya Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê ku weke civînek giştî tê nirxandin jî Fesla Yûsif endama Desteya Serokatiya ENKS ji Qamişlo mêvana min e. Silav û rêz birêz Fesla. Destpêkê de yanî dixwazim bizanibim civînek gelek giring di demek gelek hestiyar de Yanî hûn di vê dema hestiyar de vê civînê çawa dinirxînin? Belê êvar baş mamoste Cemal ji te û hemû temaşevanê Qenala Kurdistan 24 bêguman îro civata me yên Cumana Niştimanî Kurdî hat lidarxistin li bajarê Qamişlo Wek te amaje jî pê kir di rewşeke pir dijwar de û di qonaxeke giring de ye ku miletê me yê Kurd gelekî tengav e, bi rastî gelek pêlan hene li ser Sûriya bi giştî û li ser miletê me yê Kurd bi taybet. Lewra jî em bêjin giringiya vê civatê hebû. Ev mijarê siyasî jî em gelekî bi berpirsiyariyet jî em li ser sekinîn û biryarnî dirust jî hatine stendin û bêguman wê daxuyaniyek jî ji civata me derkeve. Civat heta vê kêlîka ez amede bûm di bernam program de jî ew hîn civata me berdewam e. Çi me gelek mijar wek me got warê siyasî de jî û di warê rêxistinî de jî me guftûgo kirin û em giyan biryarna van mijarna van mijarê ku me hevneşîn kirine. Birêz Fesal gor agahdariyên me rêxistinên ENKS jî ên xwe cihî beşdarî di civata we de dikin. Gelo di warê rêxistinî de hin guherandin di di şiklê rêxistinî de di metodên rêxistinî de yê ENKS dê rû bidin? Belê mamoste ew bi xwe gelek ofîsê me yê encûmanê wek dibêjî dem di ser wan re derbas bûbû bi hewceyî nûjinkirinê bûn ku ofîsê xwe em nûjen bikin. Em yek ji wan jî Desteya Serokatiya Encûmana Niştimanî Kurdî bû piştî kongirê me yê Çayremîn ku em van ofîsê xwe û destgehê encûmanê ê ku hene em car di hilbijartina ji nû re çêkin. Îro yek jê jî desteya serokatiyê bû. Gelek guftûgo çêbû. Dawiyê jî wek dibêjê bi rengekî tevayî îcmaek li ser çêbû ku ev destaya serokatiya ku îro ro heye car di ji wan re bawerî nûjen kirin yanî em dibêjin tecdîdî sîqa bi erebî yanî ji wan re nuh kirin heta kongirê pêncemîn ê meclisê ku ev destaya heye îro berdewam bike. Ji ber bi rastî jî hevala tevdî îcma kirin ku destaya serokatiyê di vê qonaxa çûyî dê karekî pir wek dibê hêja kiriye û karîbû Encûmena Niştimanî Kurdî di vê qonaxê de birêve bibe, lewra jî ev biryara hanê hat stendin. A dijî ofîsê me mayî jî em berdewam in hîna wa civat li dar e û em wan nûjen bikin. Hinek ofîsê me hene girêdayî bi Emîndariya Giştî ve, bêguman ew jî demeke nêzîk de a pêwendiyê ji derve ye a ke hevalê me yê got di komîta destûrî de ne ê di komîta danostendinê ji derve de ne. Ew jî wê li ser hemû ofîsê encûmanê ku hene em ê di dema bê de di civata Emîndariya Giştî de em ê li ser tev de bisekinin û em karibin ji nû re xelkê xwe hilbijêrin û destnîşan bikin di van ofîsa de. Birêz Fesrayan ez wisa fêhm dikim ku desteya serokatiyê ya ENKS wekî xwe dê berdewam bike? Ne belê. Belê belê. Her pênc kesê ku em berê di desteya serokatiyê de bûn car di berdewamî ji karê me erê kirin di civatê de heta kongirê pêncemîn dor salek û di heyva wilo mayî em ê berdewam bin karê xwe di desteya serokatiyê de. Yanî ev desteya serokatiyê ku heye dê berdewam bê kesên nû dê neyên nav desteya serokatiyê? Belê bêguman li gor esasî a encûmanê ew kesayetekî Belê temaşevanên hêja hevpeyvîna me li gel birêz Fesla Yûsif e endama serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê ku. Civîna civata giştî berdewam dike. Belê birêz Fesla, pirsa min ew bû gelo ji bo desteya serokatiyê kesên nû jî dê werin an ev kesên ku niha desteya serokatiyê ne dê berdewam bikin? Mamoste Cemal dengê te ji min qut bû wela. Belê. Birêz Fesla dixwazim bizanibim yanê mesela desteya serokatiya ENKS kesên nû jî dê werin nav an wekî xwe wekî hejmara heyî dê berdewam bike? Mamoste Cemal, ew hejmara destaya serokatiyê piştî kongirê çaremîn û gor nîzama me yê daxilî em dibin heşt kes. Îro ev pênc kesê ku em berê di destaya serokatiyê nebûn ji xwe mê berdewal gor biryara encûmanê mê berdewam bikin li ser karê xwe di cê xwe de. Sê kesê dî wê tevlî me bibin, yekî serbixwe yê ji encûmanê û yek ji mukewinê Êzîdiyê û yek jî ji rêxistinê xorta û jina wê bê hilbijartin em ê bibin heşt kes di vê komîta destaya serokatiyê de. Gelek baş e. Birêz Fesla her wiha nuha mesela Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Sûriyeyê serok nîne. Gelo serok dê were hilbijartin? Belê bêguman serokê encûmanê jî wê ji vê komîta ev heşt kesê ku bên nîşankirin piştî wê ew ê di nav xwe de wê yekî hilbijêrin ji bo serokatiya encûmanê di paşerojê de. Birêz Fesla her wiha niha Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye hem di asta navxweyî de hem jî di asta navdewletî de jî yanê ew rêxistine ku herî zêde Yanî rêxistinekî rewa ya ya Kurd tê dîtin li Rojavayê Kurdistanê, peywendiyê we li gel Îtilafa Niştimanî ya Sûriyê piştî civata giştî bi metodê berê an jî hin metodên nû ku encûmen dixwaze li gel Îtilafê bigirê dest? Çi komîtê me yê ki di nava opozisyona Sûrî de ne ji xwe biryar ew e em ê berdewam bikin. Tenê tê xwestin ki em karê xwe yê siyasî, diplomasî ser asta opozisyona Sûrî bi rastî jî em di vê qonaxa bê de em wek dibêje zêdetir bikin. A di jî em karibin li ser erdê li hundirê welat jî em bi kar û çalakiya rabin Da em bêtir rola encûmanê xurt bikin. Yek ji wan karê ku îro biryarê ku bi ser ket jî ji bo xelkê Swêda ê ku derkevin xwepêşindana dijî rejîma Sûriyê em wek encûman biryar hat stendin ku em jî derkevin rengekî îhtîcacî û xwepêşindanekê di rojê bê di wê bê nîşankirin wek piştgêrî ji xelkê me yê Swêda re ê ku dijî zilm û zorê rabûn û dijî vê rejîmê. A dijî wek me got ser asta siyasî û diplomasî û Destgehê me, xelkê me di nav opozisyona Sûrî de û di nav Îtîlafa Sûriyê de em bêtir cê wan karibin di rojê vê de bi rastî jî xwedî rol bin, xwedî bandor bin. Wek dibêje taybet rewşa Efrîn û Serêkaniyê binpêkirinê golê çêdibin, hevalê me yê Îtîlafê karibin ev guhertina demografî a ku çêdibe, çi destwerdanê ku derheqê miletê me tê kirin em bi dengekî bilind wechê van xelka de bisekinin. Û em rol û bandora me di hundirê îtîlafê de û di nav opozîsyonê de xurttir bibe da ku em hinkî êş û azarê miletê xwe sivik bikin û alîkar bin bi wan re di rojê bê de. Niha li Efrînê herwiha li Girê Spî wekî ku te kerem kirî yanî li pêşiya encûmenê ye ku encûmen xebatên xwe, çalakiyên xwe li her du deveran berferehtir bike. Belê bê guman ana berî demekê de Doktor Ebdulhekîm Beşar wek hat Efrîn bi rastî ji nêzîk de wek divê rewşa milet hinekî şopandî ana jî biryar li cem me yê wek em encûman em karibin ofîsê xwe vekin yekê li Efrînê yekê li Cindirêsê da ku encûman bêtir jî di nav milet de kar û xebata xwe xurttir bike, bêtir xwedî rol be, em bêtir karibin di nav miletê xwe de bin, em wek me gotiye çi binpêkirin bin, çi tiştê ev ê Belê gelek spas. Belê belê birêz Fesla Yûsif endama Desteya Serokatiya ENKS ji Qamişlo li gel me bû spas.